Xwedê li gorî tarîfa rakib yanî hemû tişt ana va roja di gelkî dolar xwe hildayî esar giş bi dolar in. Tarîfa me rakib têra me mesrûfa yanî yanî tişkî nake yanî teslîha, sînaa ya, esar biha ne, heq dest biha ye, hemû tişt biha ye. Em hêvî dikin yanî ku hûn jî alîkar bibin me re, hûn sînaa bidebitînin, hûn esara bidebitînin. Em vî tiştî ji we dixwazin û înşallah wê çê bibe yanî. Xwedê bi du hezaray ana kirine sisê yanî yanî ji milet re jî feqîr e ew jî guneh in yanî miletê min jî şe'b jî yanî feqîr e hinek rojê du cara sê cara dinin û tên yanî ew jî guneh in em dê bihayê yanî li gor wir jî dîsa em em dibêjin em dê bihayê ji re kabara yanî bes yanî Mişkile mewad bi şekil am biha ne yanî. Bi xwedê benzîna me wek berê hîna biha nekirine bes bi xwedê benzîna me têra me incex sê çar roja bike yanî. Wek îdî em hir dikirin yanî. Bi xwedê a nîzamî a nîzamî nîzamî a super bi dolarkî ye û a dî jî litrayê dor 6000 ay teqrîben kêmî wilo 6000 teqrîben a me yî ku em dikirin 410 werqayê tişkî wilo ye a. Xwedê gorî tesîra servîsa yanî di bajarê me de ê erzan ê servîsa ne. Carê teqrîben yanî bêje bê dolarek standin zû ve beriya ev dolar biha bin halo yanî kerê teqrîben dolarek bû. Niha di gorî dolarekî herê tê çiqas stênê? Teqrîben 13 hezar a 12 hezar a. Niha kirê du hezar in. Va ji nû re bila nizanim hinek siya distênin. Niha xeta Qena Suwês ji vê dêrê diçe Îtalya Qamişlo atol xeta bi du hezar a diçe. Yanî du hezar a wallah du hezar nema çek pê tê. Û gorî esarê biha bûne tiştê biha bûne. Yanî ew şofêr jî îro ew jî aîle Sukrayî de ye. Wê aîleta xwe xwe dike. Wele wê çi teksiyê çê sînaa got çê sînaa tiştê sînaa agir in. Xwedê esbuekê bişixulê rojekê herê sînaa wê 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 esbuê sînaa dênê. Benzîn benzîn ke sahr hê sahr nehatiye qeyrandin. Benzîn hê ew sahr e bes em nişka me ne ser benzînê ye. Kemiya benzînê jî hindik e ya dine ma. Yanî niha 75 lître din. 75 lître xwedê şivêr niha ne têra wa sê roja nakin. Ê sê rojê dîtirê wê çin benzîna biha dagirin. Ê ya biha dagirê roja ku bişixulê heqê benzînê dernaxê. Yani sê roja wê benzîna erzan şixulê û sê roja wê benzîna dî şixulê. Esarê benzîna dîtirê 5000 û ya biha 5600 heye û ya ji xwe ya biharî biha dolarekî ye. Ya ya dîtirê ya gotina me 425 reqa ye. Bi rastî kiriya servîs ya herî kêm îro di bajar de ye. Ji ber ku gelek tişt hene gelek gelek tehde heye nahiya sînaa ve. Sînaa reqabet kêm e gelekî kêm e. Em dixwazin ê ku ser reqaba sînaa disekinin meyzên bê ka esarê wa çawa ne ê qit'a Gelek gelek qit'a gelek biha ne. Û tiştekî dî jî heye ji bo nahiya û kirê kirê bi rastî yanî kêm e yanî xaseten xeta me ya cûdî yanî em ji bajar derdikevin ê dûr e va niha dest bi riya kirine elhamdulillah înşaellah wê baş bibe. Walla kirê me 10,000 distand bes niha me kiriye 3000 Xwedê ev xwe yanî Ji Qinat Siwês re bi rastî 3000 jî hindik e. Ji ber ku yanî riya me em em çin û tên 10 kîlometre. 10 kîlometre gelek e yanî. Nû ne nû yanî bi nisbê ji xeta re ya me gelekî dirêj e. Û riya me te'ban e wela. Vêca em dixwazin ser mesela sînaa hevalê me ê ku ser sînaa disekin ê reqabê çikî ser wa bisekinin meyzên bê ka esarê wa çawa ne. Xwedê benzîn benzîn benzîna me ne mişter got yanî û benzîna me têra me nake. Yanî ev çend cara em diçin civîna ji bo mesela me benzînê em dixwazin ya taxa me cûdî zêdetir bibe. Yan her xetekî her xetekî yanî xetin jî hene hal cemal bajar kîlometreka. Kîlometreka û ya min 5 kîlometre ez û wek hev distênin yanî ka wek hevî di vê meselê de tune ye. Yani em dixwazin ku heger ji xwe re meyzênin yek 10 kîlometr bimeşê herê werê û yek 2 kîlometr her bimeşê yani weke hev destênê. Benzîna me gelekî kêm e têra me nake û em dixwazin ji bo cûdeta wê nake heger karibin ji me re baş bikin bizebitênin û û gelek mewa tê de hene bi rastî gelek gelek tehdê seyarê dike. Xwedê ji bi nisbê ji ya bîtaqê re adî ye. Yanî 450 wereqa tiştekî wile ev ji bîtaqê re baş e. Ev gelekî baş e saeta xweş. Bes ya hur 5650 nefsa ya bîtaqê ye yanî. Yanî ti paqijbûna wê Bi rastî em berdine seyarê ti paqijbûnayê na wilo tune ye. Li gor û xwe re û ti paqijbûnayê na wilo tune ye. Dawî de em mesela me bes e ji bo benzînê û ji mer kemiya wê karibin ji mer zêde bikin. Ev e daxwaziya me û ser mesela sînaa em dixwazin ser vê meselê ê hevalê me bisekinin ser reqaba sînaa. Xwedê esarê wan e berê berê bi 2000 a bûn niha bi siyan e. Û ew jî ka zerf wilo ye. Mesela ji ber mazot heke biha bû bê heke tiştin wilo çi niha me wextê em hatin bi siya em hatin. Ê bi Xwedê wexta ku bi duwa be erzan bû qenc bû. Ê lê kirine sê em mecbûr in. Car dê em mecbûr in em pê herin yanî deverkê. Ê bi Xwedê ê ez haliyen ez belkî ji du meha carkê ez nayêm sûkê. Ê hene ê wez. Wezîfe hene yê devera hene yê têne devera şixulê wa dirûrî çê dibê carna her ro tên. Her ro ser sê hezara sê hezara yanî heke ratibkî wa hebê jî yanî wê bi heqê kirê herê. Mewzû'ê me mewzû'ekî îqtisadî ye. Ev mesela irtîfaa es'ara bi şeklekî am û yek jê jî tenas kir taybet bilindbûna bilindbûna mazotê û û mewadê ê muşteqatê ê ku ji petrolê çêdibe. Ev e hanê ekisan ser mesela gelek mesalê ê heyatê di civakê de. Yek jê meselen buhabûna esarê servîsa bi xwedê. Ez ana yek jê te nas kir ke welatî meselen ez bi şeklekî yewmî derim û têm têm sûkê karê min ji ber yewmî heye li sûkê. Ez vê muanetê va berî giştî ez ser xwe dibînim yanî. Ji deh hezara rabû sê hezara te nas kir. Bi şeklek yewmî tu bihesibîne yanî meblexek faid hat zêde çêbû ez vê meblexê bidim û bi şeklekî am yanî miletê me giş feqîr in giş wed'ê wan mehdûd e feqîr in te nas kir ji tebeqak feqîr e gelekî tadeyî em ne bi vê qerarê re ne û nefsil weqt xwediyê feqîra jî xwediyê teksiya jî ew jî Ew jî ji tebeqak feqîr in, ew jî dixwazin biriziqin bi wan re nawefê. Yanî di ekisê ser gişa em bi hêvînek te nas kir muraceak muraceakê di vê qerarê de bê stendin û wed'ê milet, wed'ê civakê, wed'ê van xelkê feqîr bi ber çav bê girtin. Mesela esarê van teksiya. Buhay, ne gina buhay bes ne sûncê wan in, sûndê mewadê yê sûndê gaz, mazota û banzîna wan in. Bi didwa bû bûyî bi sisya. Eh. Wallah ma ez ê çi bêjim, hema hinkê alîkariyê feqîrar bikin, em vê nadixwazin û hewallah tadeyî, ji feqîr tadeyî yanî û ne sûncê teksiyayî, sûncê banzîna wan. Hevalê hêja îro ro tarîfa berê tu tarîfa berê tune bû. Tewsîlatê me muheded bû gor rakibê û gor çûna ku ew here. Yanî wek ana bêjin çawa ana îro rakibek wer mir siwarê bêxeyoka min bib kornîş. Gotina kornîş şiklek û gotina ku em derbasî kornîş bûn û du kornîş bibe ev dibe tarîfak din. Feyzen tarîfak resmî vir ba me tune ye. Esbabê wê hene. Esbabê wê hinek henin ana hevalê me benzîna a hur dadigirin. Bi yek dolarî, yek dolar îro 13 000 û kisr e. Înema ke tenzîmî, tenzîya me bi vê de ke tarîfe tune ye. Înema nakeve hidûdê, derdikeve bi hidûdê 20 hezar heta 25 hezar wereqe li bajar. Kî dê benzîn ana buha bûye ew. Bes îro ro mer nawefe yanî gor rakibê ku bê 20 hezara bidime ya 25 hezara bidime ez hem benzîna a bi dolarkê dagirim ma yuadil 13 hezar û kesir ekîd mir nawefe. Taban vê de jî meşakil bi mer çêdibe, meşakil bi meheta benzînê mer çêdibe, fetrakê em bi diro sêr û em diman heta ku ev benzîn dihat ji me re meşakil siyara me jî çêdibe. Taban em hêvî ne ku ev umûrê hanêkî hel bibe. Na em ser bîtaqa distînin ekîd 75 lîtr ji me re derdikeve her şeş ro. Ana jî tecdîd heye bîtaqa tê êkevin cedîdîn ser bîtaqa tê ne û muxesesat ew muxesesat e her şeş ro 75 lîtr benzîn e. Ana tiştek tune ye. Tişkî ne ana ji aliyê belediyê wele ji aliyê neqil ma neqil aliyê ê ku bi dest wa de ye ev tişîna tune ye. Bes ku tiştekî çêbe ekîd icraatê ji ber xwe çêbû tedîla ew ê ew ê bidin me tedîlatê ê tesîrayê me din ekîd ve.